Xelkên Hesekê jî îro cenazeyên pênc şehîdên hêzên têkoşîna dij madeyên hişbirê, her wiha cenazeyê welatiyê sivîl Îskender Hisoyê çarê Cotmehê di êrîşa dewleta Tirk a dagirker a li Hesekê de şehîd bûye oxir kirin. Bi sedan pêkhateyên Kurd, Ereb û Suryan beşdarî merasîmê bûn. Bi navê Encûmena Malbatê Şehîdan PYD û Hêzên Ewlekariya Hundirîn axaftin hatin kirin û peyamên yekîtiyê hatin dayin. Piştre nasnameyên şehîdan hatin xwendin û radestî malbatên wan hatin kirin. Cenazeyên çar şehîdan li goristana Şehîd Dijwar hatin veşartin, her wiha cenazeyên du şehîdan ji bo goristanên Til Hemîs û Şedadê hatin birêkirin. هو استهداف ممنهج وهو استهداف مقصود من اجل نشر. Êrişên dewleta Tirk a dagirker plankirî ne, armanca wan têkbirina ewlehiya herêmê ye. Me îro 29 cangoriyên azadiyê oxir kirin. Em soza şopandina rêya wan didin û em dibêjin em ê şopdarê rêya şehîdên xwe bin û ji bo têkbirina teror û madeyên hişbirê canê xwe feda bikin. الامن والامان واجل مكافحة ايضا المخدرات.